Dê 45emîn sala roja damezrandina Yekîtî Nîştîmanî Kurdistan, ew hêza ku li destpêka damezrandina xwe kar ji bo xweşkirina jîn û jiyana xelkî kirî dest pê kir. Ew çirîska li sala 1975 ku Yekîtiya Nîştîmanî ya Kurdistanê bû li ser destê heval Mam Celal û hevalên wî geşe kirî, ev roke bi heman şêwe di nava binge û baregayên Malbendê çarê rêxistina Duhok yê Yekîtiya Nîştîmanî ya Kurdistanê dubare ew çirîske geşê diketin. Yekîtî di nîbûnê de ye, lewran evro di sal roja jiyê xwe de endam û kadir û dilsozên Yekîtiyê dixwazin serkirdatiya genc û hikûmeta herêmê hemî renc û şiyanên xwe bi mezêxin ji pêxemet ew kêşe û giriftên niha heyn bihêne çarekirin. Germtirîn pîrozbeya arasteyê hemû miletê Kurd dikim çunku cejn yaxud ya da damezranda Yekîtiyê ne bes cejn bo xelkê Yekîtiyê belku cejna hemû miletê Kurd e çunku sala damezranda Yekîtiyê di wê salê de yan di wî demî de miletê Kurd li ber planeke dijwar ya rejîma Be'sa ji navçûyî bû bo hindê xak û xelkê me te'rîb kin, te'rîb kirin, raguhastin, be'sî kirin. Ji ber hindê em dibêjin ev cejna, cejna hemû miletê Kurd e, em pîrozbaya li hemû miletî dikin. We di vê roja pîroz de daxwazê ji hikûmeta Herêma Kurdistanê û Sekreterîya Siyasî ya Kurdistanê dikin, hemû şiyan û tuwanê xwe bêxine karî bo hindê evan bar û doxê aloz derbas bikin û vê qeyrana darayî bi her awayekî hebitin çareser bikin. Ji ber ku di ev sala de yada mezina Yekîtiyê kefte di rewşeka nexweş de ji ber metirsî û belavbûna vîrusê korona Covid 19 û parastina giyanê dost û layengirên xwe çalakiyên mîna pêşwazî û ahengan nehatine gêran. Cejna hemî xelkê Kurdistanê pîroz dikim. Di bîrûberiya 45 saliya damezrana Yekîtî Nîştîmanî Kurdistan bêguman herdem Yekîtî Nîştîmanî Kurdistan dergê hîvî û umêdên xelkê Kurdistanê bîne ku wekî me dî her destpêka damezrandina Yekîtî Nîştîmanî Kurdistan ku hîvî û umêd bi xelkê zivirandinê ve. Ev rûke jî vê serkirdayetiyanî ku her wesa xelkî hîvî û umêdê gelekî mezin vê serkirdayetê vehelçîne û em bînin jî rolê we ev ke zorê berçav e. Di helwîsta xwe de her dem jî piştevanê xelkî bîne yan jî berê xelkî bernedawe. Hîvîdarî Yekîtiya me eva nûke ku umêda hemî Yekîtiyên me yê nûke ye. Umêda hemî Yekîtiyên me ye ku ev rûke ev Yekîtiya me hatiye qada saha xebatê de me hemiya pişta pê germ kirî û em piştê rastîn pê ku ev dê me gehîn te kenarekî aram û dê her ya bi serkeftî bit înşallah. Hîvîdarî ev Yekîtiya me destpêşxer e û destpêşxer jî bid bû çaksaziyê. Da ev xelkê me çunkî me çavê me xirayî li van e. Yekîtiya Nîştîmanî ya Kurdistanê li sala 1975 li ser destê Serok Mam Celal û hevalên wî hate damezrandin û heta nûke jî ew hêze bûye ku çendîn şehîd û qurbanî dayîn ji pêxemet Kurdistaneka azad û dabînkirina jiyaneka xweş û serbexwe bo xelkê Herêma Kurdistanê. Ji Duhokê bo Badînan, Hatê Samî.